Ez gele westiyam. Wey parçeya wê bi sehm e. Bes bo nebû min. Bûye dêxîret û yê tirsinok. Xwedî ji xêreka Xwedê re vê gavê naneka penîrê hebaya kel û li gel hindek ja jî û çayekê û li çiyayê vexwe li paxoş e Xwedê. Merheba zelam. Ser çava mêrik. Ser serê min. Çonî baş î? Gelekî saxbî Xwedê ser razî bî. Ha nûke min digot dê bila hevalek bo min çêbiba. Bo wer bike rêka zelama, zelama dikevît. Min jî wextê cî be bextê te min got tu hem mêrekê berketiye. Ya Allah! Erê zelam dê şê xwe bo me daye niyasîn ka navê te çi ye û pîçekê ji jiyana xwe bêje ka tu çi zelam î. Navê min Zelam, bêne min Mihemedê Edê. Bi wer bike min sihbeta xwe bo kesê nekiriye. Bes pa we diyar e tu zelamekê berketî ez dê sihbeta xwe bo te kem. Pîçekê jê. Ez xîndara min şeş heft gund a. Heta 50 60 zelama jî min ê dikuştîn û bi wer bike yanî biznêd xelkê, gûlkêd xelkê jî bê hisêb min ê dizîn yanî bêminetî. Min çi mişkîleka mezin bo xelkê Hey destê te dixweş bin. Bira ez jî dê bi te çîroka xwe bêjim. Kerem ke. Û dê berî her tiştekî xwe de me niyasîn bo te. Ez Eliyê Qadê me. Eliyê Qadê yê bi nav û deng e li gundê me. Yanî wextê navê min tînin zarok kevin û nivin. Newêrin xwe bi livînin. Çîroka min Bira tu paşgaya xwe bidê. Ez çi nebî çi nebî di heyvê pênc zalam û qelb de. Yanî eynat bo min çê didîtin. Û çê min dît tadeyî vêkî kir, rasen min kulmek nav çavê dît û wê kulmê jî narabî. Rabûna wî nîne ebed. Eliyê Qadê. Belê. Tu gaya xwe bide min. Min çîroka xwe bo te hemî negot. Dibêje Mihemed. Ka ez bo çî hatîme vê rêkê? Bo çî? Min gelek tehdariya li alemê kirî. Min gelek alema kuştî. Min gelek zulma li xelkê kirî. Min malê alemê xwarî. Vêca min ev rêka girtî, min we'dê daye xwe ku ez soz bîtin ez evê rêkê neberdem heta ez hinde ibreta bi xwe ji dinyayê bigirim da bişêm tobe kim. Siheta te xweş. Û te negote min ya te mesela te çi ye? Wekî ya te ye. Çawa? Bizabit wekî ya te ye. Serê te yê ezîz, Mihemed, ya min jî min hind zilm û zordariya li xelkê kirî, min hind biçikê dayne ber çilaqa, min hind parê xelkê xwarî, min nedaye, min yanî min çirî ne nekirî. Vêje ez ê hatîm biçîn gundekî bibînim ku gundekê baş tê de hebît mirovekê baş ku ez vê şûlê tobe bikem û qet hêvî nekem. Destê xwe bide ve. Lo bi te bêjim. Em dê robîn çîn çi gundê ewilî em giheştînê em dê lê bîne mêvan. Helo. Eliyê Qadê, Eve em giheştîne gundî. Eve sê çar gunda em çûynê. Bawer bike min hişta ew zelamê wesa nedîtiye. Vêca belkem em çîne vî gundî êkê salihê baş tê de bît da em şên tobe keyn. Di hîviya Xwedê. Di kerem ke dibijî. Selam aleykum. Kum selam serçava. Tu yî axa? Ne ez axa nînim ez reşekê wî me. Law ev ço dila kiriye? Wê law nînî ve cilkê te gerta nuke cilkê axayê çanin. We xêr bo îmtîyar axay. Na madem tu axa nînî em diçîne defa axay we de biçin. Tu zanî tu ne dê zalamî hema tê zan heverê bû heykel. Eve çi hate nik axayê dîne? Gelê mêvana hewa negote me ka hîn çi kes in, hîn kî ne, hûn ji kî ve tên, dê kî ve çin, hewa çi kiriye, em biha çi bikin, me bêjin. Bêna min Mihemedê Edê. Navê wî. Hevalê min jî. Eliyê Qadê. Eliyê Qadê. Çîroka me her du ka jî êke belê ez vê sohbeta xwe bo te kem. Kevek e. Axa min gelek te'dê yan alemê kirî û min gelek zulm yan xelkê kirî, min sê çar zalim jî kê dikuştîn. Ez xîndarê du sê gundeka me. Û yê bê minet e jî. Na na ez ê bê minet im. Vêca min gelek diziyên alemê jî rastiyê dikîn, gûrkê xelkê min ê dixwarîn, pezê alemê min ê dixwarîn, yanî me gelek şûlê xeletê dikirîn. Vêca min ev rêka girtî, rizqê me bajê gundê te ket. Axa du sê gunda jî em ê çûyînê me çi îbret bi xwe jê nedîtine. Vêca em hez dikin em îbretekê bibînîn do bişêyîn tûbe keyn. Çê bît nanê me li gundê hewe jî nemînîtin. Madem ev hewa hemî ava xir kirine vê tu dibêjî û hîn gergên da bi xwe îbretekê bibînîn ku da tobe bikin. Xwe me enyete çimku em ê peşêmanî xwe bûn şûreka xeleka me kirî me vê em tobe keyn. Panê baş e, heman keyn tu wextiyayîne herin bi xwe tiştekî bixwin û heman nav gundî bin û li kûçikê bin û nav gundî werin û herin înşaellah dê îbreta bînin. Vê me nûrî nava ya. Çend xirabiyekî ya kirî û çi nekirî ew hîn jî zêhna yo gehîn berê bo yo xwe pê nehînin çavê ha nebî xwe de ew çêken berê bo yo neyînin ha baş e dîkeran ke hîn jî. Ne te deng e, ne te reng e û ne te bejn e. Axay çawa tu kirî heresê xwe xidanê çadirê. Ya wele min pê goye piştî te em ev zira zela me dîtîn reng û rîbar nema li wecihê te. Serê teke me hekê şinika xwe derketiye dîna. Muhammed Elî. Belê. Malê tu û aqildarê me yî û em hemî şûrê di xwe bi te dikin. Bi ji eva te gulê wî ew kete berûka te, xema te ye xwe pey dike. Em belê axa te xem pê nebî. Ez dê pîlanekê bandirim pa bi heyata emrê xwe ew tişt nedîbî tu nahê bide serê wan. Ew xema min. Baş. Xebî bindî wextê. Ew çi? Wê, te kilof nîne? Te gurê nebûye meselê mezin dibêjin filan kesî kulebê xwe da bi şer. Nê da bi şer. Berê te eliyê min jî. Atmosferê Kurdisê kekê doyne şer. Tu kilof min naxwîne. Tu bi çi dê? Baş e. Belê ez benî. Ka her du mêvan ji me li kî ve ne? Ez benî û kel vêrê bûm ve derkevim çûne nav gundî. Manê me ya gotiye car car wer ne kûçikê bû ne ne kûçikê. Ez benî bi Xwedê me bawerî va nîne. Ev ê tedê me her arîşekê çêkir û ya duwê heyî bû min her tevrekî li erdekî da. Înê min a gotiye ha çavê hewa lê bî, çavê hewa baş lê wî. Min ê gotiye Şahînê û Şekîrê jî ber rastin çavê hewa lê hebîtin. Belê ez benî. Di werin ya xwe piştgere we ketin. Merheba bira. Ser çavê min ala we Tu yê tu zanî aqilê min ji te nabirî. Bo çi? Yê min jî. Çimku tu em mirov nebin. Û tu ne, tu yê tu ne jî. Bawer bike tu bê ya qiton neqlekê li destê min ya qiton. La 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 Mihemed. Boy. Bo me em newedîne tûbê. Ha ha em ê te tîne tûbê. Xwezî min berî em bihêne tûbê min tu dît boya bes tu dê kîrê te bînim. Erê bi Xwedê rastî ev e dê te qiton ev dê te qiton. Wenî ne destê xwe. Heçê çinika xwe yê dîne bo min. Mihemedê Edê. Belê. Eliyê Qadê. Belê ez belê. Hîn kî vene hîn nayêne koçikê xwe ji mêrî. Xwedê axa me got gundê hewa gelekî xweş e, ez û Eliyê Qadê bi xwe nav gundî digerên, me gotê pênc şeş rojekê di jî hemû mîne li gundê hewa. Me me bimînin bimînin gundê me gelekî xweş e û dê hêjta tiştê xweştir bînî înşallah bes hîn bimînin. Dê înşallah. Şakir Şahîn, xwe rastin werin. Cemaet, cemaet, bilastî gundê hewe gelekî xweş e û rêzgirtineke mezin bo me dikin. Yanî em li Kolonko çîn, ev mala bê dêhenek me, ev mala bê dêhenek me. Yanî em gelek sermêj xwe dikin. Rastî gelek qedrê me dikin. Rast bêjîtin birê Mihemed, rast bêjîtin weye. Bawer bike ev heftiyeke em vê yanî Heyderî bo vî ne bê hedef me. Ne xêrê bo nîvroyê, ne xêrê bo mexrebê. Bawer bike wê rojê mala Îsê gelek xweş da min û yanî gelek qedrê me dikirin. Gundekê xweş e. Xweş e û sebrê me jî gelek lê Sebir gelek lê. Ez belî destî jê te bîtin. Bo nîvro Mihemedê Edê ez dibema te xwe heke tu ruxsatê bidey. Baş baş têkîn tirim. Ez belî heke ruxsat bît. Ez ji Elî Qodê dibema molo me, me dîkilekê li Lowiyê çêkirî bo Filovînê. Ew dîkilê qelew e. Axa biryar ya te ye, bi rastî nanê te me xilas nabît. Welhemdulillah çi qusîrî nînin. Elhemdulillah. Wellahî dest min ferqe nîne. Însanek ku dijî li koçka min bin nanê min carkî te gotî bi hewa xilas nabît. Bes keyf û hewayê her bila. Lê kerem ke do biçîne Mihemed. Bi kerem ke. Ya Allah. Reşekî ber derî bi rast. Belê, ew ê biçi pev jî. Ya Allah. Kerem ke. Ko ber deqekê me tu te goşûriyayî. Erê tu nûke cû venebûyî? Belê. Erê tu bihîstî tu wisa derketî? Baş e tu şitlê kajê stêdê heta li wî bidirkê çandî ma tu kesî ne te bigorîtin. Wê dane lêrê bû filiklûr. Ha tu wisa wî dirist e. Mihemed birê dê were do. Em ê çatîn. Geşte ve çogîtê te noylû ne? Bo çiya? Li kê ye? Bextê Xwedê heçiş nika xwe derkeftiye dîna. Dê dê Mihemed bira. Belê. Demê ke firavîna xwe xwin, dê çawa xwe jî vexwin û yê te sabatê jî bixwikên ev şeve jî tu mêvanê min î. Dê li def min bî do sebrê min bê. Na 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 şekir eva ez mêvanê te nabim çunku dê axaş me az bît. Heke axa deh deqîqa em neçîne dev, bêhna wê teng bît, dê pirsyara me ketin. Erê bira Mihemed eve eve heft roj e hînê li defa axayê, şevekî ji dê li def bibî, xwe dinya xirab nabîtin. Bêje manê ji ber axa ce aciz bîtin, min ji ber hindê ye. Ne ne, axayê me heye wesalî ne, aciz nabît. Hesab ke gundê me, em hemî mala hesab. Yanî me ferq û cudayî tê de nîne, mala me bît ya axayê bît ya her kesekî bît. Weye wellahî rastî mala axayê û mala feqîrekî camêr a. Qedrê xwe digirin ne yê me. Yanî em memnûnê to nayne. Wey bavo pa ev dîkilê te bû me vekuştî paya xweş bû paya bi tam bû niza şeş şeş tam jê tatin an heft. Bawer bike ewil min nezanî dîkile min got ev rengeyê yê biznê ye paşê heta tam kemê dîkile. Ew te afiye bît ew dîkil dîkilê repîtê bû. Yê repîte me repîte kiribû me cehd dayê bû mêvanê te gîteyê ezîz. Gelek dê sax bî gelek. Û serê dê re tu mîniya likme bû şîvê jî ya dîkilî xilas kin dîkilî. Nêvêca memnûn im ne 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 ez dê çi ji ber axay neke aciz bî dê wî dev tinê. Oho xemo min tu tu şevê jî bû nirismê jî nikme bî. Nêvêca bi şevê ne em ê çîne dev yan ne. Nerê nikme bî. Vêca ez sênî ristî me. Min dît hûr pê min kir helî. Wela cilfek min ket. Ji eve çende ez ê nivistîm. Min gotê xêr e gote min Qureşî li avê derbas bûn. Simûreyê seferê rûmat rexistin. Xwe me gotê hey mala te xwe dira vakiriyo. Eve şeş saet eve saet dozdeh şevê ye. Ma tu çi şûnê dîn nizanî bike xelko da çi te mêvaniya alemê. A eve îna serê min serê te keme. Gelê xwe sabe di te kiriye. Mala te tiştêk ecêb ecêb. Erê birê Mihemed. Erê erê. Birê Mihemed amade ku diyo hey. Belê. Ez nizam di çaw bide bêjim. Boy bêje. Sohbet yo te û hevalê te ye. Eliyê Xwedê. Belê. Eliyê Xwedê xeletiyek we kirî. Ê, Xwedê bêje çi xeletî kiriye? Ez bêjim hema lê gere vê sohbetê. Na, na, boçî? Boçî Xwedê bêje min? Ku çi bûye? Dê serê te jî pê ve gêj bî tu Çeke tu bi Xwedê kire, tu bi Xwedê kire. Heke ewî şûlek we xeletî bî bêje min. Xwedê şûlek we gelek we xeleta kiriye. Ê, dê bêje min ku çi kiriye? Û yê rabûy. Yê dî plaza axayî keve. Na na. Û axa jê pê hesî. Tu bi Xwedê. Bele. Ê. Îca axa yê lîbiyê tevî her duka ji nav bibedin. Çawa? Hûn ê rast ev Me şûre pê ye. Hevalê te ye yê ger te digerîtin û hîn pêk vey tot nebê gundê. Zanê îca viya bîtin ka dê tu çi key dê şê çawa evê evê ew dê ser xwe rakey. Eliyê Qadê ev ê ji te çê dibin. Baş e wî çawa wî kiriye henê? Evî rabû dîv kiça axa çi birazayê axa ketî û piştîngî pê hesrê axa vê ca yê li hêviyê bû hewa pîlanekê dan hewa her du koş nav bibedin. Vê ca ya baş ew e tu xwe li vê mişkîlê xilas ke. Zanî. Dê baş e, dê baş e Eliyê Qadê, tu vana jî dikey. Yanî ez çi bikem bike? Ez bêjim heke tu Tu Elî bikujî. Ê. Ev xeletiye dê berze bîte. Dê axa jî min kujî paşî. Te nakujî te. Ma ça? Tu berê Xwedê. Heke te Elî kuj. Ê. Ve sirra mala axay berze bû. Wellahî rast dijî. Tu bîye xuşmêrê kûçikê. Wellahî weye. Zanî eger Elî vî tiştî bike te, eva hîn her du tê çûn bes heke te ew kuşt, Eva te xwe kirî bel defa. Rast e, rast e. Axa deştê zon, rast e te xeletî ser xwe qebîl nekir, bêxîretî te ser xwe qebîl nekir û te ew kuşt. Te zanî îco vê gavê dê axa mumkîn e jî biraza xwe hema te mal ketin û te bikete xweştir ciyê xwe Yê ew xwe şûde. Weye, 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 weye. Dê baş e pa Eliyê Xwedê, Xwedê Kerîm e bo min û te heta bî dest pê de. Ez zanim ez dê çi kim. Ê baş e boçî? Yanî boçî dê Mihemed Elî min kujî ber çi? Babo min çi kiriye, min çi qibhet kiriye? Ê Mihemed Ezîz te kujî dixwin û şirîn ker nika xwe. Ê boçî, boçî ji ber çi dê min kujî, tu nobê em ji ber çi? Wê ji gel biraza xwe naxistî. Ê bê çi bo çi? Babo çi dinya neqiribiye, min a silav kiriye, min a gotiye çi anî, ya gotiye ez a baş im. Yanî ji ber çi, ji ber çi dê min kujî? Ê ew yê çû gotiye axayê hecê dike. Ê bo bi baxtira Xwedê. Ê bê çi bo ez çi bikem, ez çi bikem? Ê tu her yê gotiye hecê diket û yê gotiye ez kuştinoyî xema min ez ê wî kuşim. Ew ê te kujît yanî te kujît. Ê bo vê çi bikem? Tu çi bikey? Bedel ew te bikujît tu yê bikuje. Ê neke axa baş jî min kujîte. Ne axa te nakujît. Axa heke zanî, axa bedel hekûn te te ew kuşt, axa dibêt ew diyar ew ê neheq e, ev ê heq e. Ê baş e bo çi bikujim, min ka bi çi sîlah nîne. Çi bikujî, tu bi sonoriya axa a ev e. Ha, a ev e sîlah. Dê baş e Mihemedê Elî. Tu dê min kujî. Û edebî ez hinda ji vala zin kevşê te bide. Gurmo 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 dê dê tu bînî. Heke min tu nekuştî ez Elîyê Qadê nebim. Dê baş e Elîyê Qadê. Tu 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 dê min kujî. Heke Xwedê hez ket, heke Xwedê hez ket min çarê kuştîn de tu yê pêncê bî. Axa, ez benî, ez benî. Xêr e. Ez benî gehê dê ku dikujin. Kî dê ku dikujin? Mihemed û Elî Qodê. Wî dê ku dikujin? Axa ez benî. Rebe, rebe. Mihemed û Elî gehê dê ku dê ku dibirînin kûlo. Dê ku ku dibirînin? Hilo ez benî, hilo gehê, gehê dê ku dibirînin, gehê. Ez benî ez bêrî sehbet mezin bû. Her ne sebir. Yê Qadê, ez li esmana te digerim, tu li kolana te ye besîngê min, xwe tu ket kûçika axayî ji ve, dê te bijikînim. Mihemed Edê û Edebî tu bîya elhû, tu ji ber ber van lepa xilas nebî. Hema silava! Oya Mihemed ez nirevim. Berdan. Alo, wahde biya sefer kirko pincinım. Berdan. Ko rawestin, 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 çi bûye? Dê bûyê ku dikujin, çi? Axa hîç zanin, ma em tu zanîn. Em çi nizanin, em hay çi nîne, çi nizanim, çi ev e? Wala tu zanî. Kilmeyê kê? Bibe. Bibe tu jî. Bibe. Bibe gel. Çi ye ev e çi ye? Bûyên çi rê kudu? Dê bûyê ku dikujin. Bûyên bi min re bêjin. Axa hîn ferman tu zanî. Ez çend zalim qebûl bikin. Ez benî, ne tu dizanî, ne ew zanin, ez û Şekir û Şahîn zanîn. Te negot bo min xema te, ev e ew nexş û pîlaniyên min bi wan dan û dîn û ew jî hildin da bi xwe ecêbiyê ji dinyê bikin, ev yek ji wan ecêbiyan e û ew bi xwe girtiye min ve anî. Wellahî babo te yê çara bayî. Şebabo, yanî hemû ji qesda de Elî kujin. Elî bo, bo Xwedê Mihemed him bûy min dikujî. Lê were vêca. 1000 car. Ka kê ev ez zanî? Babo, 1000 car şikir elhemdulillah me xwe fêt û şermizar nekirî. Û madem we ev pîlana bo me danaye, me tobeş ev rû kevê vetir êdî em xeletiyê beramberî hîç însanekî nekekeve. Û em memnûnî ji hewe jî axa û bi xwe tira hewe. Xwe hewe gelek memnûnî ji hewe. Ev ê ço dirêj be xwe bike. Xwe ez vê şûlê negeheştim.